Em li gundê Şêx Îsê girêdayî navçeya Til Rifat ya kantona Şehbayê ne. Ev gundê ku bi awayekî rojane ji aliyê dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê ve tê topbarankirin û bombebarankirin. Ev xala ku em lê rawestiyane xala herî dawî ye. Êdî piştî me derdora 200 yan jî 300 metre êdî çeteyên dewleta Tirk a dagirker li wê derê cihê xwe digirin. Ev gundê Şêx Îsê girêdayî navçeya Til Rifat ya Şehbayê xelkên vî gundî tê de dijîn, welatiyên sivîl in û di heman demê de zarokên vî gundî bi xwe axa xwe ji çeteyên dewleta Tirk a dagirker diparêzin. Çeteyên dewleta Tirk a dagirker ji van baregehên xwe yên li Mare û Ezaza dagirkirî yên ku li pişt me ne weke min gotî derdora 200 300 metreyan ji me dûr nînin, ji wan baregehên xwe bi awayekî rojane gundê Şêx Îs yê girêdayî navçeya Til Rifat ya kantona Şehbayê ku dagirtiye yan jî tijî welatiyên sivîl in, bi awayekî rojane topbaran û bombebaran dike. Di encama êrişên bê serûber ên dewleta Tirk a dagirker de gelek caran welatiyên sivîl vê derê birîndar dibin. Ji derengiya şeva derbasbûyî heta berbangên sibeha îro jî Ev gund bi awayekî berdewam ji aliyê dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê ve dihat topbarankirin. Xelkê gund em jî ji serê sibehê ve di nava gel de digerin, di nava welatiyan de digerin. Zarokên vî gundî li dora hev dicivin, bi awayekî berdewam û bi awayekî sîstematîk axa xwe diparêzin. Her yanî ji zarokan bigire heta temenmezinan tekeziyê li ser wê yekê dikin ku ew ê heta dawiyê axa xwe biparêzin. Belê temaşevanên hêja weke ku min gotî derdora 200 300 metreyan ji me dûr baregehên çeteyên dewleta Tirk a dagirker in. Li vê derê êdî mara dagirkirî li pişt me dikeve ku çeteyên dewleta Tirk a dagirker ji van nuqteyên xwe ve bi awayekî berdewam gundên Şêx Îs û gundewarên derdora wê ya girêdayî navçeya Til Rifat ya kantona Şabê topbaran û bombebaran dikin ku bi taybetî şefê faşîst Erdogan û desthilata faşîst ya AKP-MHP bi awayekî berdewam di nava daxuyaniyên xwe de dibêjin ew ê operasyoneke bejahî li dijî navçeya Til Rifetê yan jî operasyoneke dagirkeriyê li dijî navçeya Til Rifetê bidin destpêkirin. Her wisa îdîa jî dikin ku xelkên van gundewaran, xelkên navçeyê ji gundên xwe derketine û tu kes li vir nemaye lê em ji serê sibehê ve nava gund digerin, her kes li ser kar û barê xwe ye. Zarokên vî gundî parastina axa xwe dikin û dibêjin çiqasî ew êrîş bikin tang û topên wan dê nikaribin vîna me têk bibin.